Bajarê Hesekê me, dayika di şehîda me. Ev cara siya ye ez ê herim. Em ê herin piştgeriya şervanê xwe rê Qesedê bikin li bendava Tişrînê. Em ji bo şervanê xwe herin piştiya wan bigirin moralê me hezar. Em kêfxweş in, em ê herin ser seda Tişrînê wek ev miletê giş dirin em jî wek wan in û em jî dayikê şehîdan in. Navê me Hediya Muhammed e. Bi rastî jî em ê herin seda Tişrînê. Va îşallah cara dawî em ê rizgar bikin. Piştgiriya qeseda xwe bikin. Çi qasî top û teyarê Erdogan li me xwe em ti carî ji top û teyarî natirsin. Em çi qasî ji me bê xwestin em amade ne, em hazir in, em ê herin. Bi rastî jî ne bi xêra YPJ'ê ba û ne a QSD'ê ba ya îro me li vî welatî me li Rojava jiyan nekir. Îro ew pişta me digirin û em ê jî pişta wan bigirin. Tisiya em dirin ser sedê, îro em dirin pişta qeseda xwe em disekinin. Ev zarokê me ne, yanî gê em nerin debara me jî nabe. Navê me Evdirehman e, ez tê naskirin bi bavê Emîn ji bajarê Dirbêsiyê, endamê çand û hunera demokratîk e bajarê Dirbêsiyê. Em jî wek gelê Dirbêsiyê û Tiltemer û Hesekê û gundewarê wê em berê xwe didin bendava Tişrînê, bendava Şehîda. Em jî wek milet, wek tevayî gel em jî piştgirtiya qeseda xwe digirin. Em jî axa xwe, çanda xwe, welatê xwe diparêzin heta ku em jî bigin armanca xwe. Ji bo tevayî gelê ku çûnî wê derê wan silav dikim, serkeftinê ji wan dixwazim. Ji bo şervanê me yê qesedê, şervanê YPJ, YPG em jî piştgirtiya wan digirin. Çi ji ku me bê xwestin ji bo vî welatî, ji bo vî gelî, ji bo hemû pêkhatiya em jî piştgirtî digirin û me berê xwe didin bendava Tişrînê û serkeftin û azadî ji bo me tev da be înşallah.